Aştî Îslam, akinciyê gundê Berêker e li qeza Amêdiyê. Heza wî xudankirina balindeyan e. Ji ber hindê êkem kes e cûrekê balinda bi xudan diket ku ta niha kes neşiyaye kehî biket, ew jî do biman. Ji destpêka hizir bû min çêbûy piştî DAIŞ'ê zarbeka mezin min ket ez ê deyndar bûm. Ez rabûm hizir bû min çêbû ez şûlekî bikem ku li menteqê nebît. Her dema min şûle kirî jî berî nûkeyî jî de her menteqa min lê şûl kirî bi xwe min hizira xwe berî hingiya tê de kirî çi du roj bin çi sê roj bin bes min mitabea kirî ez çi bikem wek menteqê nebît ev tiştê min şe nebîtin. Aştî dibêjît, Xudankirina van yap asan nîne û ev her du bo me di ciyawaz in digel hindên dî û çendîn taybetmendî el def hene. Ev new'a meztirîn new'ê bomî ye, ku bi erebî bêm 200 new'a, merxûbtirîn new'a li alemê, yekê me, balindekê degmen yekê me, ne hindê mişe ye. Geştyar zor hejê dikin ji ber Bo çi muwasifatê wî di xerîb in yê çi balinda di wesanîn in. Şiyanê teyn sentînekê ji erdî bilind biçît. Deng ji jêna hêt li firînê. Dema nêçîrê bînîtin ew wextê ji cihê xwe re dibît bêdeng re dibît heta nêçîra xwe diket. Hebûna van her du boman li êk ji cihên giştî bûye cihê serinca geştyaran jî. Ji ber ku êkem cih ev cûrê balindey lê dihête xudan kirin. Dildar Arif Kursat News, Devera Amêdiyê.